Dîroka kevnar a alavên muzîkê, îdiayên dagirkeran bi wan cûre belgeyan bi pûç û çeft derdikevin, dagirker îdiayên axa Kurdistanê, alavên muzîk û hemû dîroka Kurdistanê bo xwe dihesibînin. Lê belgeyên dîrokî bi xwe bersiva wan dide, em ji dîroka xwe xewdî derkevin. Radios.